Êvar baş, dem baş, bînerên hêja hûn bi xêr hatin bernameya min Tembûra Mîtrayê. Berî ku em dest pê bernameyê bikin, em ê bi klîbekî bi dengê mêvana xwe bînin ser ekranê. Lê lê em ê rabe çavê Te reşin çavê Lole ferikêm Em ê mala bavê şewtiyê çavê te reşin çavê fîrîk heval ogrê te lê xulda me şabînî me dî te qolê zêra kulda pêşaniya gever guliyê vê jinikê ew. Ez ê bi lesê hema xwe bigirim birevînim bavê nava heşar malê caxsûrê qeza vê gonikê kur û xwedî li dinya dê bavê min re qebûleke qehil nede. Dilê min gelek tele û destê min negin eda te dame kotî mêra dewle kerem lê peyda biye. Law ka lesê min dewle herem nabe şevê payza dirêjin dewle herem na lorê dikim xewê şevan miherimî. Le jê varda destê min xermî li ser da ya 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 ra vêşikê wayê. Hey lawi kongilo gazilo ma dilê min ê rezil neke destê min mermî xermî li ser da ra vêşikê. Le jê varda üstü xwarim li ser da ya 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 ra ê kanî wayê. Em ê heyran rabe bejnayem Te zirave ji tam Kê rehanê wê Em ê mala bavê şewtiyê beyla te zirave ji tayê rehanê jin dike li çiya û zozan û banya kecê çavê te reşe tev kildanê. Biriyê te reşe bi qeytanê taxima sing û berê te fenanî şev talê suretê te sorbine xalgelê dewsê ramusanê. Porê te fenanê porê zelîxayê mîna konê zordemir paşayê min dî vegirtibûn li çiyayê şengalê li deşta heranê ji êvarda yalikî xwe berdabû geliyê moxanê. Lolo kuro begê xwedê li dinyayê dê û bavê min re qebûl neke qehil nede dilê min gelek tele û destê min negir neda de da me kurdiyê mêra dewle kerem lê feyda bûye. Law ka destê min dewle herem nabe şevê payza dirêjin dewle herem na lorê dikim xewê şevan mihermî. Lejê varda destê min qermî li ser da ya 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 arayê kanî Lê lê wemê wezê bi rojê te re bêjim em ê bi şevê bêjim em ê dayik bende warê te me istixar bi şevê bi royê Te hêlîna xwe çêkiriye bi xeyayê mezin bi şînyayê bilind ez sê mina gêjê pir dûr e Dema vê sibegê berê xwe dime welatê xerîb û xerîbistanê temî wesiyeta min li te be tu di min re hêlîna xwe nimit çê neke li ser da ya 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 ra çekemî. Belê me bi rastî jî stranekî gelek bi hêz û xweş guhdar kir. Ez bi ser navê xwe gelek gelek spasî dikim ji bo mêvanê xwe ku em ê bînin bi ser ekranê vê gavê. Silav û rêz. Silav û rêz, dem baş. Dem baş birayê hêja, çawa yî? Baş im, hûn çawa in? Ez hevîdar im hûn jî baş in. Bi rastî jî ev ev em jî baş in. Belê. Lê lê ev klîbekî gelek bihêz bû. Tu dikarî pêşî pêşî ez tiştekî wiha bipirsim. Aryan Serhed kî ye? Li ku dijî? Çawa bi mijûliyê muzîkê dest pê kir? Em ji te bihîzin. Baş e? Baş e, baş e. Heçî kesê niha me guhdar dike hemiya re silavê xwe dişînin. Ez dûra jî spasiya navê te dikim bo te bernameka ha, te programek ha çêkiriye, te ozanên delal û tu tinî ser ekranê te milet didî naskirin. Tu wan re dibî alîkar. Ez ser navê hemû ozana te re jî spasiyê xwe dişînim. Aryan Serhed kê ye? Aryan Serhed ji Serhedê ye, ji navça Mûşê, ji qeza Gopê, tê re dibên Bilanix. Qeza Gopê ez gundê Akragê sala 1989 de dayik bûme ji gundê Akragê. Bav kalê me yalê Êrîvanê hatine. Em yalê Êrîvanê hatine, em hatine Îdirê. Dû re jî eşîra me û ji Serhedê, ji Qersê, Erziromê û Mûşê bela bûne. Van hev ev klîba hanê nû jî ez gelek spasî xwe Brûska Agirê re dişînim. Ew malbata xwe jî nabekî ser ekrana me temaşe dikin. Silavê xwe ji wan re dişînim. Keda wan sax be. Wê klîba hanê ji wî çêkir gelek baş e. Hat guhdarkirin, hat ecêbkirin jî. Ewsa. Ewsa. Erê wela wisa. Bi rastî ez wisa li pey te ketim ji ber ku tu nirxek wisa bi bi awayê em bêjin gelek kesan ji min re nivîsandin gotin ev wisa wisa em bêjin çi dixwaze bêje ez bêjim kurdewarî ye û dengê xwe dixwaze bi bi awayekî xwe pêşkêş bike û bi bi dengbêjiyê. Lê bawer im tu bi her warê de dixwazî stranan bêjî ne ku tenê deng bêjî. Ne wisa? Erê wisa ne ez dixwazim ez îro stranên silov, dengbêjî yê dawatan îmkan hebin yanî ez dikarim van bêjim jî yanî bînim ziman. Belê. Erê mesela îro na nasnama me dengbêjî ve hatiye naskirin lê er temaşevanê me bawer bikin ez çiqasî dengbêjî dijim ewqasî silov jî dikarim ewqas bêjim yanî. Ez bawer im, ez bawer im, dizanim. Lê bi rastî jî em em dengê te hez dikin û em ê hez jî bikin. Celewra dê were dengê te bi zindî bihêzin. Erê em starek dest pê bikin, em paşê disa xeber. Ay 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 axi. Lele dilbere sibaya diçime deştayım muşayım şewiti javrana ey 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 alol derki ey em. Ajakun ele bala xwe ji dêrika ey ey elo ser ewranê ey ewax. Min dî vê sibekê malê dêrikê bar kirin berê xwe dane çiyayê bilind. Ber xwedîna xwe re danîne ey ey elo li zozanê ey ewax. Ez ê vê sibekê çim li qîzim bikê dêrikê şekum boxşê xwe lanîn. Ji kêvê re dimeşan ez serkanî ka ey ey elo ka lozmanê ey em. Min ê balaq belay vê sibekê xort û bendê dêrikê şek û silahên xwe lanîn. Dimeşan ez şiyayê bilin li kêfê ey ey elo vê seyranê ey em. Ez ê çima bêjim min got gelê xort hûn ê kula biçin. Digot xala tu nizanî xêc û bike gundê me meşiyan ez serkanî ka ey ey elo ka nozmanê ey em. Em ê vê sibehê qaskî biçin nava qîz û bikê gundê me da. Ê derbas bikin berxwe xwe re li demê ey elo vê dewranê ey em ê haylo li me elo min vê dilê ey waxê. Haylo li me haylo li me haylo li me elo min vê dilê Ez derketim Çiyayê Mûşa şewitî li zozana lo li tepeye em. Berxa dilê min ê miştara ne got gilê Subhan gorî ne ke felek çava. Ez bextê te û Xwedê ketime ser yazixa lo çavê te ye em. Sebra dilê min ê gelo miştara ne got çavê te reş û belekên. Ez ji te re soh bixwim kilê Subhan gorî lo kil me ne ye em. Xwezil bi xêrê xwediyê di xwedê re tu min re bûye ber mal ya mala giran. Ez ê ji te re bûye me mal xê li ber mala teze ye em. Digot kuro delalî û ez ê bidekim tê rebî bi hemî re ve destê min keşkê bike birevînê bavê Şemla Qajûrî. Şemla Qajûrî bebextê mala Eliyê Felemez gelo li şewitiya elo li baxçeye ewax. Min got qîza bêbava tu nizanî mala Eliyê Felemez rabî ra nebîm. Li hezbavê xwe de bêbextin bext û emniyetayî elo awa tuneye ewax. Ez ê destê te birim birevînim bavîn şewtiya anzîlê. Berbextê însanê Memed Begê Esizade xortekê li xwe orta zêde ye em. Eger bîya ku bige nayê azê destê te birim bavîn berbextê her du layê Hemzo. Li şewtiya siqaqê goma kevir çixa mal û serveta heye. Yexîn bike temam oxira ê lo min a te ye ê waxîm. Haylo li min haylo li min haylo li min lo min vî dilî wî Ez Azrail derketin Çiyayê Mûşa şewitî berxwe li dêrika lo vê dêrikê em. Berxa dilê min ele bala xwe bidî xelk welem ku eşiqî mal û hal û temen û temenê elo dunya li kê em. Ez hemzanê Xwedê bûm aşiqê te şirînî. Xeber xweşê mal xerab û dev li kenê ne kinê ne dirêjê elo vê rindikê ax. Hele remenî wê sibekê lesê demgnim birevînim bavê min şewitiya ev rêzê. Berbextê mala Seîdê Nado li şewitiya anêrê li tenişta elo vê dêrikê em. Eger bûye ku bûye nayê azê lesê demgnim birevînim bavê min şewitiya leşkirî. Etekî ku sedeqê li zozanê lo beberjikî Digo kuro êtîm û qasik li semlê xwinê çavê bigere şans û qedera min xwe mêze bike. Tu nizanî payîza welatê me serhedê hatiye kirê berfê xwe hevtiye li çiya êmo şa şewitî etegê elo vê kurtikê axê. Haylo li min haylo li min haylo li min lo min guleye Erê. Ez naxwazim qet biqedînim bi rastî. Ax qas ku dengê te xweş e. Baş e em bigihin wisa ez hinek pirsan bipirsim. Ji ber ku pêşiya ku bername dest pê bike te gelek tiştên xweş ku tu zanî te çawa dest pê dest Dest dengbêjî kir. Belê. Fermo. Ew bi Xwedê ez rûkî bavê xwe re çûm giyaçinînê me giya diçinî min yerê bavê min stranekî dengbêjiyê got yek got tu got got hele ka tu jî yekî bêje em te guhdar kin got zarok dibêjin dengê ariyan xweş e xweş e û mektebê de di mielima re stranan dibêjin. Ya min got heyra min got ez kulamê tirkî dibêm got na ba wisa nabe got got em got em eşîra dengbêjan e got em çand kultura me got dengbêjiye got kurê min got stranê erebî tirkî got vê derê çi digerin got te qafa xariye. Serê xwe xariye. Te aqilê xwe xariye got. Ya min got ez çi bikim min got taniya televizyona tirkî te malê de daye Rûniştade te min ra kanalê Tirkî te vekiriye te min çi hêvî dikî yanî. Go a tu ji wir da rastî go ez ê te ra ez ê te ra qasêtê dengbêj Reso dengbêj Şakiro bin te re teyî bikî min got xwe re got. Ewer hasilê me sa êdî êdî me dest pê kir ji heta ra îro hatiye. Belê. Ha heta vê rayê hatiye. Dê were ka dîsa. Dîsa te qe nolem bîna bûna wê ça. Zelala Delala Saliha min re binê ji xwe re xewnekî dila ji xewê de Çavê min mermê ma di xewê dilê min ma bi xemê dayê Min dî sibe bû Salihê Mihemed ji malê şar bi dayê re binê Min ê bala xwe berdayê wî xweşmêr û sêreng fîşengê fedayê li bejn û balayê la xwe girê da. Ez ê rabim herim xwe birdim pêşa bi şarê şedo bavê eşebo Cemîlê bira. Ez ê destê xwe bidim desta devê xwe bikutim saxa vî gizmê. Ez ê bûyim bi şar û ez gora bavê te ketime tê derbekê dest bernedî bedena Salihê Mihemed bavê hêdiyay sarê porsarê. Tu nizanî beyna kekê min gulê berê ziravê şîn dike felanê qamûşek ji qamûşê dev golê dev. Jawagirê kulê bikeve mala beyta bi şarê çeto bavê şeva li ser Cemîlê birada. Îro li meydanê derbekê dest berdane bedena Salihê Mihemed bavê Hediyayê Sarê Parsarê. Ez ê mala xwe didimê li nava xortê bişiriyê de niquta xûna keve li jor de diniqutî ser saqa vê gizmê dayê rebenê nav şa konderê de waxî. Hewlo birazê bijî Salihê Mihemed bavê Hêdiyayê Sarê Porsorî Roşinda ji kêra bêjim ronî li rojê oxirmê giran li qarişê neyar û dijmina dironîka her do şevê exayga xwe çêtirê berxê. Û yanî tanga xwe da tiştek bike bona miletê xwe. Gerek kes wê derê vala nesene, boş nesene. Her bijî. Baş e bînerên min bi rastî jî gelek wisa li vir in û bi me re in û bi coşî peyaman jî dişînin. Ku tu jî wisa bi me re bibî em hinek peyaman bixwînin. Erê erê. Çavê min nabîne. Ez viya bikar bînim. Hêja namdar gotiye êvar baş weşan xweş. Xwişka me ne hêja gotiye êvar baş serkeftin ji we re. Mamoste Mamdo Xale gotiye weşan xweş Evîn Xan pêxerhatina mêvanê te dikin. Sureya ku dayika min e gotiye êvar baş û serkeftin ji we re. Tên destê wê Xwedê jê razî. Hêja Helgurt ku li Başûrê Kurdistanê rêz û silavên xwe ji me re şandiye. Bavê min ku vê gavê nexweş e, nesax e lê ez bawer im wê baş bibe. Ji me re peyamek şandiye êvar û bernameyekî bi dilê we ji we re dixwazim nivîsandiye. Tên destê wî Xwedê jê razî. Kekê me yê hêja Mizefer gotiye weşan xweş Evîn silav û rêz ji bo te û mêvanê te. Gelek spas dikim ji bo we. Mamê min Berzan nivîsandiye şev baş biraz birazî birazî yanî ez biraziyê me silav mêvanê te û binêrê te. Kekê Mehmet Ermiş nivîsandiye dema dema we xweş bi serkeftin ji we re. Bele. Mala wan ava. Dîsa mamoste Hemasî nivîsandiye dengekî wisa rehet û têr û tijî tu dibêjî dengê dengbêjî me beriya 100 sala te her bijî. Mala wî ava Xwedê jê razî be. Gelek spas. Em dîsa gudarî dengê te bikin. Te qe hema tu zû zû dixwînî tu dijî belkî ayan Wisa ne ne wisa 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 bike û bêje. Em wisa bikin. Erê. Eywax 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 Ax eywax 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 la mala min Lolo Hesenî ku qurban mişterane gotine çiya. Lo serê çiya. Ez Hesenî Musumê lo desê ev girtiyem. Em ê dişin çiyayê bilin gelaş xwe re elo meziya. Emî koka darî mazî dikevin kêfhenik û zewq û laqirdiya. Merevenê vala xwe berdayê Hesenî Musû delalikê dilê elqa qasû desta vî de Helîm olê Mircanê gerdana min e zerqetiyayê. Em ê ji xwe re ewrî kurê ey eklol geriya ey elo mala min ê. Merevenê vala xwe berdayê gulek xiyaliyê loka şewitî. Mele Fadilê koka darê elo diteqiya. Bejna Hesenî Musû delalikê dilê elqa qasû fenedara çinarê çîrko avê tê derketê li ser mirevena xwe lê dayê elo wet geriya elo mala min ê waxê. Eywax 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 exlo mala min ê. Mala min ê mala min ê mala min ê mala min ê ax mala min ê lo malka min ê. Dayî bava Hesenî Misû delalikê dilê Elqa Qaso nemêrê kuştinê. Heyfa çavû reşû biriyê bela gunimînê wê sibegê wax ketinê. Qelenê xwe disine lawik bi sila emê re şevlê ma li rûdinê. Mala bavê lawik nawjaxe kek xwe dibe ey em lo min didinê ey elo mala min ê way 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 way. La la Hesen qurban mişteranê gotine şiyayê lo ber beyfayê Mişterane got rabe tivingê dagreyê lo tuxtum elîvayê Ez Hesenî Mensûr Delaligê dilê Elqa Qasim Meyro destê ev digirtiye mê dimeşane konka darê mezîm Milî gulek diteqiyem lo şevê nîvayê waxîm Şeva xelkê der û cînarê malê gundiya winda kirî mal û hal û temelê dunyalikî Min evdala xwendê winda kirî bejna Hesenî Misû delalikî Dilê helqa qaso heşer malê yê lo kolo zîvayê Mala minê mala minê mala minê mala minê ax mala minê lo mal kamlê Hese qurban dilê minê lîlayê la teyrê bezê Îro jê vagalîna xwe çêkirîm Li derê mala Siloyê Qaso yo yo la ser vê yê yê ez ê yê yê yem. Elevana vê ji binê xelkê kêm û xwe têm. Ji birina Hesenî Miso delalikîm. Dilê helqa Qaso tê yo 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 la ez tê mijê waxê. Mala minê mala minê mala minê mala minê. Ax mala minê lo malka min jî ew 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 Hesen qurba bira mela tayde kayda ye ye navê xwe ye yervanê ye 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 Ala bana wlê xort û benê gundê me dam Çek û silayê xwe nanî di meşale çiya ye yo navê se ye ye îranê ye ye Merebenê gavê dila bala xwe berdayim. Qîz bikê gundê me çek û boçê xwe lanîn. Ji kêvera di meşale yê yê navê seyranê Axê Dosta min kecikê tivinga Hesenî Muso çaxa xwe re bê xwedî bê sax. Îsal pê de maye li koşekî lovê dîwanê Axê Eywax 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 eql û mala min ê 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 ax mala min ê lo malka min ê Dayê bava Hesenî Muso delalikê dilê Elqa Qaso nemêrê kuştinê bû. Heyfa şam û biriye reş û belek min bînin vê sibekê xwe re axketinê. Qelemê xwe distine lawik bi silê emê re şev li malê rûdinê. Mala bavê lawik nawjaxê keko dibe bi destê zorê elo min didinê. Ez naxwazim tu biqedînî bi rastî her berdewam bibî. Lê dixwazim viya bipirsim. Gava ku tu van kilaman dengbêjiyan dibêjî tu bi hêz dibêjî yanê tu ew gotinên ku di nav wan tiştan de tê gotin tu bi hîs dibêjî tu fehm dikî ku dibêjî yan hema wisa dibêjî. Dide hemî dîrokên çîrokên. Niha û stran gelek dengbêjê me ku da şaşin yanî ez ava fikrên min e ha fikrên min e ava düşünca min e. Yanî ku da şaşin û vê kitabê dixwînin yan jî kasetê Şakiro yê Reso guhdar dikin hema. Ez bera wan xelas dibe. Cema ez bera wan xelas dibe ya derdikevin dojin. Eva şaş e. Niha gere tu xwe têxî nava kulamê, tu gere wê stranê fehm bikî. Wirda çi derbas dibe, çi derbas na, gere ew strananekî dilê te de veke, tu xwe yanî nav dilê xwe de wê stranê yanî ha bistrênek yanî ka bizanî mene çi ye, ser çi hatiye gotinê, ser eva heta dibê ez ê rabe xwe berde pêşiya Bişarê Çeto bavê Şebo eva gelek hêsîrtaye yanî xwişkeka belengaz e bê çare yanî yê lêxin birayê wê bikujin û ew bê çare maye yanî here xwe davêje ber nigê dijminê xwe dibê yanî ez têmê bextê namûsa te tu lê nexî birayê min nekujî. Eva yanî hêsîntiyeka zaf mezin e gere merivan tiştana bizano. Îca eva stana me teze ku Hesenî Hesenî Mûsû ê hildide ew dilketî xwe diçin koka darê mazî hev re dikevin la qirdiya û neyarê Dildarê wê hene pişva gulekî davijin lê dixin dikujin dihêlin diçin. Eva dilketî wê ser destê wê de dimîne yanî bêkesî ka nizane kê kuştiye, ça bûye, çi çûye. Ja dilketî wê tê kuştinê yanî dibê mêreke heyf e yanî gere nehata kuştinê. Destê zorê wî ya digin didin yekê din. Ja meriv gere vê qoniyê van tiştana meriv gere fehm ke kî tu aha yanî xwe têxî dewsa wê jinê kî tu bêjî ka tu çiqa dilê xwe ser bişewitînî. Stran aha meriv dikare gudarvana bide gudarkirinê. Ya Bişarê Çeto gere xwe tu xwe têxî dewsa xwişka Salihê Mihemed ka birayê hatiye kuştinê acaba ez jinek ya ma birayê min hatiye kuştinê min ê çi terê wî dilê şewat wê kulamê bigota. Tu wîsa nebijî eva strana gudar gudar nakin yanî van gudarvan vana gudar nakin. Mane ev e yanî. Jixwe min Ji ber vî tiştê pirs kir û te bersivekî gelek gelek hêja û bi rastî jî dijwar kir. Gelek gelek spas dikim ji bo te. Îcar em ê bi vî awayê klîbekî te te jî heye ku wisa hestekî mezin bi rastî gava min nêrî min got Wek mirov, wek kurd, wek kurdewarî em wî kulîbê parve bikin çiqas ku hestên te mezin e. Ozan can. Yadê mar mêsive bû dijime Diyarbekranî şewitî qentere ji dilê min û te re xweş qentere 1700 mal tê da bi deftere cayeke mişe qaykê xwe berdabû sere sat û sajê wela ji xwe re derav derav dabûn berey. Koşka qîza qiralê sere lawik esbere kejik dîlbere xizima pozê keleşa min da serkanê xizima altûn zêrê zere Navê min û kejikê tevli sere lawik û tilî pêşiyê min te re qeleme zarê min te re gotino bi xebere taxima sing û berê min te re kaxido bi deftere Katibekî dewleta mal û xerab rake bira şer rojeka rûnê deyn û borcê dewletê binivîsine yar bê mal û navê min û teva adrêsa me her da bide sere Ay tu mikran mikranî wê. Weyla orda ma xeribê derdê giranê kulika nava xortanî Çîçeka dest xîzanê desaja Helebê qîra qetranê du zevanê ordî bozanê soz yalanê Kula pir giranê derdê bê dermanê dikeve can û bedenê mêrê misilmanê dil bîrmezê kovrigê şmezê Qapî emelê pere sirugê bazar şirugê tu xêrê bazara xwe nebînê sebeb dê bi sonî la bibî sebebê ter û geja min ey wê ê wê ey ey way way. Diyarbekira li şewitê di saet û sêr bike wê sivekê qentere didine. Yeke Sînan e yeke Sîvaz e gazine tu bala xwe bidijnî me kurmanc e pîrê heftî bi zemanî li berê duyana rûniştine. Gulik hatinê xwe ev rakirine gazilomê xwe kirine te ji gulikê xwe rêsine. Digotin qîza filan kesî layê filan kesî çavê wan a dilev dile law got ra me îşev bê te ya kuştina te ya ji berda me dama min e. Tu rabe lesê min keçikê bire birevîne bavê ya welatekî xerîbî xerîbistanê bira kes xêncî xaliqê alemê rivê jorî nizane wez tu ba kunem. Eger pirsîn gotin kunem ê bêjem xandal û qatil û bixwînîne dê û bavê me kuştine. Eger gotin şikê evdine min bêjem xwişk û birayê evdine gava gotin beksê wan e lel evdine min bêjin ya bo bavê me yeke ya bê malê bîre dayika me dildine Ay tu mikran mikranî wê. Weyla orda ma xerîbê derdê giranê kulîka nava xortanî. Çîçeka dest xîzanê te saca Helebî xîra xezanî du zebanî ordî bozanê soz gelanî Kula pir giranê derdê bê dermanê dikeve can û bedenî mêdê misilmanî dil pîrmezê kovrigê şmezê Xafiya melê pere sirigê bazar şirigê di xêrê bazara xwe nevînê sebeb tê birsonî ela bibî sebebê terû genya min ey wê.